Ji dosyekî taybet ev dem û hemî demê xweş bin bîner û temaşevanê me yê ezîz careke din bi dosyekî taybet em bore ne. Bînerê me yê hêja ji kêlekekê ve êrîşên dewleta Tirk a dagirker ji kêlekekê ve jî berxwedana gel nehatiye sekinandin. Di nava va gêliyan de ku êrîşên dewleta dagirker li ser herêmê pêk tên, şîniyê navçeya Tirbespiyê daketine qadan û van êrîşan şermezar dikin. Em ê bi hev re derbasî nava çalakiyê bibin. Helwest û nêrînê jinan ji bo va êrîşan çi ne? Em ê bi hev re nas bikin. Ji xwe weke tê zanîn ji 23 meha 12 2023 heta vê kêlê jî dewleta Tirk êrîşê xwe li ser Bakur Rojhilatê Sûrî dewam dike. Taybet jî em jî wekî pêkhatiyên bajarê Tirbespiyê îro em derketine meşê ji ber ku êrîşê herî zêde li ser bajarê me hatin kirin ser Binesaziya herêmê hat kirinê cihê avê, cihê kehrebê ew jî bixwaze va êrîşa ku milet ji cihê xwe, cih û warê xwe derkeve ew jî karî bi hêsanî Çilo Efrîn serê kaniyê Girê Spî dagir kir kir. Xwaze dîsa jî milet cihê xwe de nemînê ku ji bo ew jî hêsanî karî derbasî herêmê me bê lê em jê re bêjin Tu çiqasî jî êrîşê xwe dijwar bike, miletê me ji cih û warê xwe bernade, ji xênî berxwedaniyê û tekoşînê li pêşiya me nemaye, em ê berxwedaniya xwe bikin çilo îro hêzê me yî gerîla di çiyayê Asa de derbeyê giran li em bêjin li cêşê Tirka de îro em jî em ê piştayê hevalê xwe bin, em ê piştgiriya wan bikin. Çi jî bê xwestinê ew çiqasî jî êrîşî cihê sivîl bike, çiqasî jî êrîşî me bike lê em ê berxwedaniya xwe bikin heta dawî jî. Temaşevanê me yek ji dayikê ku tevlî çalakiyên ha li gel me ye. Yadê hûn ji bo êrîşê dewleta dagirker çi dibêjin? Em îro em derketine meşê em ji bo va teyara yanî halo qebûl nabe yanî bes e bes e ji dewleta Tirk re yanî mileteke me hevdû girtiye yanî dixwaze me birçî bike yanî li kehrebê dide li mazotê dixe li her derî dixe. Yanî zilmîtî halo Xwedê jî qebûl nake. Yanî dawa çi li vî miletî dike? Miletekî hevdû hevdû girtiye. Xwedê Teala ji dewleta Tirk re nehêlê. Dewleteke zalim e. Dawa çi dike? Lê teng hatiye hicûm dike vada. Ji hêza Kurda ditirsihê. Ji ji hêza Qesedê ditirsihê. Ji gerîla ditirsihê. Ji hêza Kurda ditirsihê. Xwedê topekê lê xê. Em îro kom bûne li vê dirê, em miletê Terbestpiyê ne, hemû mukewinatê xwe de. Em vir kom bûne ji bo va êrîşê dewleta Tirk ê hovane ê ku ne bi şeva û ne bi roja nasekine ser miletê Terbestpiyê. Davêjê cihê nanê zarokê me, davêjê qûtê me yî wek milet. Dixwaze îrada me bişkênê wek milet, dixwaze hêza me bişkênê, davêjê saziyê me, saziyê me yî medenî ê ku ji bo milet kar dikin, ji bo ku roja xwe, jiyana xwe rojane debar dikin. Dixwaze îrada milet bişkênê. Nizanê ku îrada me nayê şikandin. Bi rastî em miletekî berxwedêr in. Yanî ji me re nexem e. Yanî ji me re nexem e li cihê nan xê, li cihê ard xê, li cihê mazotê xê. Em însan ne, me behweriya me bi azadiya me hatiye, behweriya me bi fikrê me hatiye. Yanî me însan e, me bêhna azadiyê kir, me tama azadiyê kir. Em miletna bindest bûn, em miletna timî zilm û zorî ser me dihate meşandin. Bi rastî em nayêne xwarê ji vê doza xwe, em nayêne xwarê ji pişta rêveberiya xwe ser. Em ê ser piya bin, em ê ser linga bin heta ku em Rojava rêzgar bikin, em heta dewletê dinyayê wek îtîrafeke zatî bikin bi îqlîmê Cezîrê. Yanî em hemû. Li vê kîlkê kom bûne ji bo xatira em sewta xwe, nerînê xwe bigihîne raya giştî, em bêjine wana kê em miletê Bakur û Rojhilatê Sûrî bi erebê xwe ve, kurdê xwe ve, bi siryanê xwe ve em ser piyan a. Tirs nakeve dilê me de. Acizî çêdibe, em bêjin em aciz nabin, em ser qûtê zarokê xwe aciz in, em ser ked û teba xwe aciz in. Bes em ê wilqa sedî ava kin. Heta em hene bila me îstifdaf bikin. Ha min li vê meşînê belkî me hemûka teyarekê de me tune bikî. Bes zarokê me hene, neviyê me hene. Wê kurd şîn werin, wê miletê mezlûm şîn werî. Wê timî ser piya bê heta em rêzgariya serokê xwe jî bênin û heta em welatê xwe jî rêzgar bikin. Spas xweş, ser çavan. Hêza me tune tune. Îrada me bişkê berê. Lê bera ew baş zanîbin îrada me nayê şkenandin. Ji ber ku îro şervanên me bazên çiya di çiyayê azad de derbên giran li cêşê dewleta Tirk dikin, ji ber wekê jî ew jî kîna xwe di rojava ve derxê. Xwaze hinkî ji xisareta xwe got çiyayê azad tên kirin. Serê miletê Rojava ve berxê. Ji ber wê ke jî êrîşên wî berdewam in. Binesaziyên berê me tên qedaxgirtin. Av, kerebe, gaz, mazot, gaz ê ku milet xwe ser pê jiyan dike. Ew dixwazin pê pê bo herêmê vala bikin. Çilo beriya niha di Efrînê de, serê Kaniyê de, di Girê Spî de milet koçber kir xwazin me jî koçber bike. Belê temaşevan û bînerê me ezîz em bi hev re derbasî nava meşê bûn. Helwest û nerînê ji ne ew bûn ku ew ê ti carî derfetê nedin dewleta Tirk a dagirker ku derbasî vê xakê bibe û vê xakê dagir bike. Em li vir xatir ji we dixwazin, gihiştin dawiya dosya xwe, her şad û bextewar bin.